Yilmaz Gûney jiyana ku jiyayê helbesta wî ya siyasî, berpirsyariya wî ya li hember gelê xwe û karê wî yê sînemayê hemû di jiyana wî da bi hev re girêdayî bû. Jiyana wî gelek caran hatiye gotin, li ser vê pirtûk hatine nivîsandin, filmên dokümenterî hatine çêkirin, ne pêka ne mirov di vê vîdyoyê de bişetin behsa hemiyê biket. Filmekî bifikirin ku her karakterek vê dikare di her kêliyê de derkeve pêşberî ve. Dema ku hûn rûdinên û sohbetê di gelvan mirovan dikin, çîroka her mirovekî kurteya rewşa ku civak tê da ye dete pêşçav. Ger filmek civaka ku tê da nîşan bidetin, hejmareke sînorkirî film hene. Yek ji wan jî bêguman filmê rê yê Yilmaz Gûney ye. Di pêşgotina filma rê da Yilmaz Gûney wihet bêjîtin. Xemgînî bê hejmar reng û rû hene, wek ku lîkan, çûkan û ba. Gorek min tenê dilekî ku jiyanê hez diketin, dilekî ku tu jî evîn û dilwanî bîtin dikarî tu vî rengî behsa xemgîniyê biketin. Yilmaz Gûney senaryoya vê filmê di girtîgehê de nivîsîtin. Bi alîkariya hevalên xwe yê li derve di şert û mercin zehmet da filmê çê diketin. Gerek em wihê jî bibêjin, Şerîf Gören jî bi rêberiya Yilmaz Gûney kedek serkevtî derhêneriya filmê diketin. Ji bo Yilmaz Gûney rê çîroka esaretê ye hem li nava girtîgehê û hem jî ya jiyana derve ye. Gûney di gelek beşên çîrokê da balê dikêşite li ser rewşa civatê ya wek di girtîgehê da. هيلا بولele kulesem gori amre ve mfubaba ne yedim halim haram ala medinare le malawa Film bi çavê pênc karakterên cida piskirekên civakî radixe çawa. Em jiyana dijber a keseyetên bi navê wan Seyd Elî, Mehmed Saleh, Mevlûd, Emer û Yusuf dibînin. Qefesa cûkan a di destê Yusuf da wek sembolekê nîşan didetin ku mirovên derve jî di girtîgehê da dijîn. Her wiha ew bextreşiya ku Yusuf di roja yekema betlaneyê da jiyayî ji nîşan detin ku çi ferqa derve û girtîgehê çinîne. Yek jî karakterê filmê Mevlûd di azadiya xwe ya demkurt da jî wekî zindanê dijîtin. Yilmaz Gûney pê çîroka Mevlûd jî dete pêşçav ku çi ferqa girtîgehê û jiyana Mevlûd ya derve çinîne. Karakterê Emer bi keyfek coş digihîte deşta welatê xwe. Lêbelê Emer jî ji ber pêvçûn û gulebaranê gundê wan yê li ber sînor keyfxweşiya xwe demek kurt didomînîtin. Jiyana gundê Emer jî di bin bandora leşkerê sînor da wek girtîgehê tête nîşandan. Di çîroka Mehmed Saleh û Seyd Elî di aliyê dramatîkê resenê filmê rê derdikeve pêşçav. Di çîroka wan her du karakteran da ji hikûmetê bêtir civak bi xwedê terexne kirin. Dema ku Mehmed Saleh di trênê da nêzî hevjina xwe dibîtin têne girtin. Ew bû yer jî aliyê civakê nayê qebûl kirin, civak êrişeke dijbar diçite ser serê wan, ev sahne jî sembola vê yekê ye ku di civakê de mirov jî wek girtîgehê jiyanê qedexe dikin. Karakterê ku Yilmaz Gûney herî zêde li ser disekînîtin Seyd Elî ye. Bûyerek li serê jina Seyd Elî zînetê tin, ji ber vê bûyerê Seyd Elî di nava dubendiyê de dibînîtin. An dê li gorî adetên civakê zînê bikujîtin, an jî dê gorek
وجدانا خو و عفو بکتن. سید علی و زینه دریویتیک دبن شرط و مرجن دجوار از زبستان دا دکون ریک جایی و کسین که فیلمین تماشاند کنجی برسوا پرسین دهشه خواه دا دوی ریویتیا دجوار یا جایی دا دبینن. دوی فیلمی دا جبامن داتای هری گرینگ اوه کو سید علی حتی کو دیگهی توالات خواه ایشا دادان کشینیدن. بسم الله الرحمن الرحیم. ایشا دادان سید علی ایشا فرده که کدنابرا ریگزو دستلاتدارین جواکی دا آسیمایی. او ایشی وکه جواکا کو یلماز گونه نشانی مددتن برای بازم پریمیتیو و دیتا درمان کرن، یعنی به چاره اک سوک و دیتا درمان کرن. فیلم آره دو فستیوالین بهانیان دا و تایبتی جی فستیوال کانه و گلک فستیوالین دی خلاتان تلگریتن و دو سینمای جهانی دا دا آسته که بلند دا جه تلگریتن. بله، سپاس بگو دار کرنا و دم باش هزکرین سینمایی.